Birêzan. Ez Gulvîn Ebdulsemed ev e 16 sal e di barê werzişê de. Ez rahênera lezciwaniyê me û rahênera yogayê. Eger Xwedê hez bike dê bo hewe çend cure temrîneka diyar kem ku girêdayî bi cesteyê mirovê hemiyê ve ku bişên kêşa leşê xwe bîne xwarê bê ku tu hewcey çi cîhaza bî di nava malê de. Em dê nûke temrînekê keyn ku hîn jî bişên fayde jê bikeyn. Dê du pêngava çîn destê çepê digel pê rastê. Eksî dê keyn. Ev temrîne gelek gelek ya mifa ye. Bo ew kesêt wext nebît yan jî bo maweyekî dirêj di nav malê de dimînin. Ev e dê serî kêşa leşê me înî te xwarê. Ev hereke tu dişêy hosa bikey li dîv şiyana xwe. Tu dişêy bi lez bikey û tu dişêy bi şêwekî aram bikey. Belê di nûke livîneka dîkey destê rastê û çepê. Eksî. Ev hereke gelek û gelek ya bi mifa ye bo ew kesê îzaca xwe dibîne ji taniştê xwe. Dişê li dîv şiyana xwe û pîç pîçe û hêdî zêde ketin. Belê di nûke temrîneka dîkey. Belê ev temrînî ez nûke dikem. Tu şê destpêkê ji dehê dest pê bikê û hêdî hêdî be serê li dîv şiyana xwe. Eva nû ke ez dikem geleka bi mifa ye, bo zikî û dê harîkariya te ket, tu kêşa xwe serê bîniye xarê. Eger tu neşê vê herekê bikey tu dişê, eger tu neşê biçiye xarê tu dişê dest û pêt xwe gehînî ek bê ku tu biçiye xarê. Belê di nûke herekeke dikeyn, ew hereke jî gelek û gelek ya bi mifa ye ji bo cesteyê me hemî ye. Di destê xwe gehînîne êk, ev e bo tanişta gelek a bi mifa ye. Di beyne eksî pê. Di înî di beyne eksî pê. Eger em bişên bi şêwekî bi lez bikeyn, dê pitir mifay jê wergirîn. Belê nûke em dê çi keyn dê destê xwe beyne serî dir. Me gotî qiyasê me dê ji dehê dest pê keyn û diçîne serî. Dê nûke destê xwe beyne serî. Belê ev temrîne gelek û gelek mifa ye bo taniştê me. Bes heger destê te tu lezatiya destê xwe serî bikey dê pitir mifayê jê wergirî. Belê temrîne ku diya hey gelek û gelek ya mifa ye ji bo destê me û bo zikê jî gelek gelek ya mifa ye. Dê nûke dest pê keyn. Diçîne xwarê. Dê destê xwe girî û cismê xwe saf key. Dê her carê zivrî bo layekê. Ev temrîne di harîkariya te ketin, cismê te qewî bît xaseten destê te ew menteqa keftî. Belê berêzan bi her wekî min ji destpêkê gotî ku ez rahênera yogayê me jî dê nûke bo hewe livînekê bêjim ku hîn mifayê jê bikin. Ev livîne jî ya yogayê ye. Gelek û gelek a bi mifa ye. Bo hemî kes şên bike li nava malê de û dê deronê te û hizrê te û henasa te dê baştir lê ketin. Yanî dê wel te ketin tu hest bi aramiyê bikey û stres jî dev te nemînîtin. Nû ke em dê dest pê keyn. Dê destê xwe yê çepê danîne ser pê xwe yê çepê û destê rastê em dê rakeyn bi vî şêwey. Henasa xwe ji layê çepê kêşîn dê layê rastê girîn. Nûke dê layê çepê girîn û dê layê rastê havêjî henasa xwe. Û dê layê rastê girîn. Dê henasa xwe kêşîn. Eksî dê henasa xwe havêjî layê rastê. Dê her layê rastê kêşîn henasa xwe. Dê henasa xwe havêjî ji layê çepê. Belê, em henasa xwe çawa çêdikeyn dê ji layê rastê kêşî û dê ji layê çepê havêjî. Dê careka dê ji layê çepê kêşî û dê ji layê rastê havêjî. Ev hereke gelek û gelek a bi mifa ye. Tu dişê li nav malê jî de bikey. Ev hereke lazim e tu neh cara tetbîq key bi vî şêweyî. Belê nûke dê dest bi livîneka dîkey. Dê pê dixwe gehê nîne êk, dê nêzîkî êkey û dê dest dixwe beyne serî dê gehîne êk bi şêweyê namaste. Û dê pê xwe beyne piştê li dêv şiyana xwe. Evî pêl singî em dê şikênîn pêtiviye bi şêwekê rast bîn û dê destê xwe beyne serî û dê gehînîne êk. Dê li dîv şiyana xwe rawestîn ka te çend şiyan heye ku tu di herekê de bimînî û dê destê xwe înîne xwar. Ev rahênanê di werzişî û yê Tûgayê ayet menûkê encam da hîviya min ew e min fagehan bîde hewe û remezana hewe pîrozbît bimînin bi xêr.